Navê Xwedê mezin û dilovan guhdarê têja li her cihekî hîn lê bin ciwantirîn û baştirîn silav li hingû bît. Silava Îslamê, Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuh. Spas bo Xwedê em û hînê di xeleka ku dîtir de ji bernamê xwe û bernamê rojîname gehiştîne fi êk. Eger Xwedê hez ket di vê xelekê de digel her du seydan Seydê Şêrwan û Seydê Behzad dê behsê rojî û rewişta keyn. Seyda eger em bîne ser tewerê xwe yê êkê û behs keyn pîşnê çawa Rojî yan Remezan bi şêwekî giştî dibîte qutabxanek û bi taybetî bo rewişta. Belê, Bismillah Rahman Rahîm, Elhamdulillah Rabbil Alemîn, we selatu we selamu ala Resulillah Muhammedin we ala alihi we sahbihi we sellem ecmaîn. Wel asr innel insane lefî xusr illa lezîne amenu we amilu salihati we tewasaw bil heqqi we tewasaw bis sebr. Rastî em bên kesekên heyva Remezanê 29 roj in an sîh in, belam dibînî fiilen qutabxaneke geleka mezin e. Bo gelek biwarê di jiyana me, bi taybetî bo rewişta. Çimkî rastî Xwedê Teala ev şerîeta bi me hinartiye, ev Îslama pîroz bi me hinartiye. Yek ji meqasidê şerîeta Îslama pîroz ev ye ku fiilen însan qewîm bibît, însan bête ser xetê wextê tê di şerîetê cêbecê diket, yanî hind rewiştekî berz nik peyda bîtin û exlaqekî baş nik peyda bît. Ku wekî Xwedê Teala dibêt, wekî mirov, wekî beşer nek haşa wekî heywan. Berindê rojîş êkil dersê here giring em li rojiyê werdigirîn ku fiilen dibîte qutabxane bo me bo ku rewiştê xwe pê baş keyn, rewiştê xirab nik xwe nehêlîn yê başî nik xwe zêde keyn. Her wekî Cabirê kurê Abdullah dibêjît razî bîna Xwedê lê dibêjîtin îda sumte felyesum sem'uke we basaruke we lisanuke anil kezîbî wel meharîm. Pişt eke tu bi rojî bî, bila guhê te bi rojî bît û çavê te û zimanê te li durê û heramî. Weda' ezel carî, zerera cîranê xwe neke. Ca cîranê evê xaniyê te bi xaniyê ve an cîranê wezîfê ye, em bêjin fermanber e an ev cîrane tu karekê dikey vêk re li kompaniyekê, li cihekê, dikandar e cîranê te êkin. Her cihekî mirov lê bîtin, zerera cîranê xwe Neket. Welyekun aleyke weqarun we sekîne. Bijîtin bila diyar bîtin ku fiilen rojê karîgeriya li te kirî, xudan heybet û sekînetî yanî aramî însanekî ha we sekîne yewme sewmîk. Sekê ev roja ku tu bi rojê wela tec'el yewme sewmîke we yewme fetrîke sewa. Bijîtin ew roja ku tu bi rojî bî wekî wê rojê nebe ew tu ne bi rojî. Taban lêre mane ew nîye însan xeyrê Remezanê wêca haşa dirûwa biketin û xeybetê biketin û çavê xwe nezara heram pê biket. Belku manayê Remezanê însan çendê baş bî tu Remezanê xwe baştir lê biket. Wekî xirabî jî bî xeyrê Remezanê tu va xirabîya pêlît. Cav xirab yê çavê bin, yê desti bin, yê pê bin, yê ha yê zikî bin, her cure xirabiyek bî. Lêre de Pêxember salat xwe ser bin fermûda sahîh de dibêjîtin, Îza kane yewmu sawmu ehedikum fela yerfeth wela yechel fe in sabehu ehedun ew şatemehu felyekul innî saimun. Seke yanî em bêjin ku pîtka rewişt daye bi rastiya fermûda Pêxemberê selat xwe ser bêjtin egel rojek hat an roja rojê hingo hat an hink bi rojî bîn bêjîtin fela yerfeth yerfeth ulema gelek tefsîrê dibû hey eve ye ku muqedîmatê gunehê fahîşê xwe lê dete paş. Sewan e, heke bi rojî bît heta em bêjin cîmaîş çênabîtin hemî zan rojê de. Belam ulema dibêjin êre la yerfeth yanî behsê nezarê ye û muqedîmatê dizîne û her yanî tewabîê wê ye yanî pitir. Wela yechel wela yechel manayê çi ye? Yanî ev kesê henê xwe neyîn te rêza cahila. Yani gelek cara tu dê çî du mirov dê mucadelekê kin. Dikanekê an seyarekê de an cihekê an qutabxanê. Eger êkê hekîm ew ê hate dibîne ev kese hinê yê xwe dan rewştê rehetê ser xwe. Yê dîke di dengê xwe bilind ket, di qariya hêlî, di cibîna ket, di mihalê ket bikisa weşînît. Yani cehalet ya nav çava re diyar e. Ca Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjit wextê tu bi rojî bî şiyar bî sîfetê cahila bila nik te nebin. Ca semokan ev sîfete li deng bilind kirinê de bît an şer kirinê de bît an zilmê li êkî bikey an parê wî lê bixwî an ha an te'dayê li malê bikey an haşa meselen namîsa wî çavê te lê bît an her tiştekî dî. Îca lêre de berhindê Ibn Hecer el-Esqelanî rehmeta Xwedê dibêjin ulemat muttefiq in ku Armanc ji rojiyê li heyva Remezanê eve ye, Men seleme siyamahu minel measî qewlen we fi'len. Bêjtin rojiya diristî ew e. Ku roja wî bête parastin ji guneha, ev gunehê axiftinê bin an yê kiryarî bin. Îcar rastî jî geleka pê divê em va rewişta nik xwe berz ragirîn, rewiştê berz nik xwe peyda keyn û zêde keyn û yê xirabî ji xwe lê bideyne paş taybetî di Remezanê de. Seydo destê te dixweş bin te gelek ciwan behsê hindê kir ku bijîn Remezanekî qutebxaneyekî bo rewiştan. Tebîî ye ke em seh keynê mirov li komeleka rewiştan yanî mendûmeyeka giştî ya rewiştan yê pêkhateyî. Çi serederiya mirovî bî, çi reftarê di mirovî bî. Yanî hemî efal û ewê di mirovî bijîn îtîbarê li ser rewiştê mirovî dikin, exlaqê mirovî dikin di nav komelgehê de. Heke em seh kenê bîra xwe bînîne ve ji pêxemberê me silavê xwe li ser bin dibêjîtin ez yê hatî me hinartin da rewişta belya da ez rewiştan temam bikim. Hindek rewiştê tebîn bes rewişt bara pitirê di xirab bîne Di cahiliyetê de berhindê ji dînê me wek Îslam pêxember silav ser wî hatê Seydo xwe tu dibêjî yanî Remezan jî neweke newê rehmê ku yê hatî ku ew jî hindek rewişta temam bike di bayekî xwe. Vê li vêre em bijnê Remezan an rojî girtin ki dibêjin hindek rahênanê di gelekê kara û çalak in Ku ev rewştê tenê pitir mirovî de reng vebiden, sax bibine ve. Çunkî mirov wextê xwe birsî diket û tênî diketin û mirov xwe li şehwetê diparêzîtin, dûr têxîtin, teb'en îroda mirovî bi quwet kevîtin, mirov fêrî sax Yanî tebîî wek jî Ronak te behs kir, yanî çawa pêxember dibê silat xwe ser ez ê hatî hinartin da rewş te temam kem. Teb'en ew pêxemberê Xwedê Teala bî mesûm e li guneha, em zanîn. Û Xwedê Teala bara nefsê û şeytanê hilkiçikatî singê û şeq kir û li îna bûye derê. Fe Pêxember selat Xwedê ser bin xeyrê Remezanê ji da yê mesûm bî li guneha rewşteke berz nikeviyeke Xwedê Teala gotî we inneke leala xuluqin azîm. Û ca belam diyar em beşer zeîf în em nageyne rêza Pêxemberî selat Xwedê ser bin. Bela em bi xwe Pêxemberî bikeyne çav lêker her çi nebît Remezanê da Rewiştê xwe nizîkî rewiştê pêxemberî bikin silat xwe ser bin. Yanî çav lê bikin. Ca ev giring e rastî te vêre bijîn Remezan her ecwaê Remezanê wel mirovî dikin ku mirov berev xêrê û berev başiyê û berev çakiyê ve biçin. Gelek ciro dibînî îhtîmala kesek îhtîmala yê bi rojiye bes dirustayî nizanî ku bû çê bi rojiye bes ê saet ketê mişta me hemî bi rojiye ew jî bi rojî dibît. Îhtîmala hêdî hêdî kar tê kirin li wî jî biketin ew jî bête ser rêka rast û bizanîtin bijîn armancê di rojî û bo çi bi rojî bîtin û kuca eva henê. Yekî bînîtin ku yê şûlekê diketin yanî bîtin rewişteke reftareke dê serinca meselen xêrî misilmanî bi xwe kêşîtin ku bêtin û daxilî îslametiyê bibîtin yan jî heta misilmanek bîtin bes hindê yê bi zebt û rebt nebîtin welê biketin yanî meselen êdî wê ve berî jî bikevîte mizgefta berî bikevîte hindê ew jî bitin rojî bibîtin yan jî heta Qurana xwe meselen di Remezanê de gelek carî diçe mizgeftê dibînî xirê Quranê dixînin. Her çend e tu wekî gotî heza te ser hindê niye Quranê bixînî bi sextî dibînî hemiyê Quranê dixînin dibînî ew jî dihêtin Quranê xînîtin. Yani ev tişta me dîtî bi çavê xwe yê hebûy. Vêca Remezan jî ez te dibînim yek ji wan ew diyo yanî ku mirovî bi vo tişta dibetin. Rahênane ku bi quwet e yanî ya çalak e ku mirov pitir beref exlaqê ciwan ve biçîtin û exlaqê ciwanî jî dibêjin tejû wêrê ye em hemî zanîn ku Her di ser fitreta mirovî çi dilsozî bît, rastgoyî bîtin, çi di harîkarî kirin bîtin, çi merdînî bîtin yanî sipasdarî bîtin, rêzgirtin bîtin heta dîma yanî ev hemî exlaqê tenê yan mirovê hedarkêş bîtin taybetî Remezanê de mirov gelek cara berî Remezanê îhtîmala gelek kesî hey ser birsê û têhnatiyê sebir nîye. Rast e. Wextê birsî dibêt îhtîmala dê dengê xwe bilind ket an dêl dayika eyalî bilind ket ka xwarin çi lê hat nizanim heta dîma. Bes Remezan rojî wel mirovî diket ku mirov bijîn van rewiştê xwe silûkiyatê xwe rast vekete ve. Berev bijîn ciwaniyê û bilindiyê ve. Seydo te behsê hin dikir ku meselen rewişta sedem bijîn rewişt me new'ê heye. Yanî meselen heye xirab ye heye baş. Meselen dibînî heta di Remezanê de Kobrek rojê dibînî meselen her ser nivêj û tişta nivêj û nivêj xwe dirist diketin. Bes bi şev Dibînî meselen bo mirovekî dike. Di Remezanê de jî ma me cûrê di rewişta hene meselen heta di Remezanê de. Belê, rastî lêre de mirovê rojêger evê Xwedê nas, yê teqwadar, eve ku cûreke wextê rojî dibît fi'len heqê rojiyê dide tê. Bi rewişt ve, bi canibê ruhî ve, bi rewişt ve hemî mecala de yê bi rojî ye. Evê henê diristî yê îslamê gehiştî. Eger mirov lêre xelel kêrê de çiko çawa mirov dînê xwe gehiştiye. Ca lêre cûre mirov dabeş dibin hindek dînê xwe diristiyê tê gehiştî wekî çawa Quran hatiye xwarê û pêxemberê silat xwe ser me diyar kiriye. Û Xwedê xwe nasin duristî. Ev însanê rebbanî ne. Rojê wan ji rojeke rebbanî ye. Ya bo Xwedê ye fer rewiştekî berz yê nik da di Remezanê de. Bilmiqabil kesanekê dî diristî dînê xwe tênegeştîne wekî edetekê wergirtî. Xelk xirib rojê em ji di roj bîn. El heşru me'en nasi îdun. Ha? Heşrîş eyd e. Madem gel alam xir ya rojê niye. Felêre de dê rojê wekî edetek girît. Paşî vê dê rabît ihtimala roj nebît. Bes dê zanîtin ew sibe çina xwe heta mexreb. Wetva bi xwe danayî wekî dî çi elaqet bi rewiştê ve niye. Ew cibîna bikete yekî Yekî biqotît, malê yê bixwot, heram berin dê dibînî hindek haşê guhdara di Remezanê de dê rîbayê kin û di Remezanê de dê tişta se alemê giran kin. Yanî du qat û sê qat tiştê xwe dê giran firoşine alemê. Pakanê tesîra rojiyê, pakanê ha an dê meselen dê şerê yekî ket, an bêhna xwe fire naket. Û ca sewan kane cihêlek bît hindê cara Kesekê dan emreş, meselen bêna ya firenî. Anîş sewan kanet sahat û panê de bît, le'bê biket, dil hevalet xwe tû re bît û bêna ya tenge. Anîş mizgeftê ji de bît. Yanî me dîtî gelek cara li heremê li beytê wextî em çûne emrê wan hecê ana me bi şerêk çûyî. Ê baş e tu hatiye mala Xwedê, tu hatiye perestina Xwedê. Divê ev hec e, ev îbadet e, ev umre e. Wel te biket ku tu boyê Xwedê hatiye re bo Xwedê ji bêna xwe fire ke. Rojiyê ji tu yê bo Xwedê digirî, bê divê em bêna xwe fire kein bo Xwedê. Berendê wesfa Remezanê tête kirin rojiyê di heyva Remezanê de ku heyva Quranê ye û heyva bênfirê ye. Heyva bênfirê ye. Tu bêna xwe fire kein. Rastî yanî dêbînî Lêre de pêtiviye em ahu dînê xwe bigehîn. Berendê şairek behs ket, bijîtin Îza lem yekun fî sem'î minnî tesawunun we fî basarî guzzun we fî mantiqî simtun fe hazzî îzen min min sawmî el cu'u we zame fe în qultu înnî sumtu yewmî fema sumtu. Yani bijîtin sehkê, bijîtin eger ez guhê xwe neparêzim, Al fesadê û dirûyê û yanî nemamê an meselen şûlêt xirab û çavê xwe ji nezara heram neparêzim ha û axivnêt kirêt nehêlim. Bêjtin bes dê xwarin vexwarin bo mîn te ve. Çi xêr nagenim. Bêjtin eger ez bibînim ez ê bi rojî me esl de ez nê bi rojî me. Berin dê rastî. Şerha hedîsa pêxemberî aleyhî selam selam. Wextê pêxember dibêjtin Behrandek roj rojîgirtinê tenê pirsîbûn û tênîbûn e. Belê. Çî dike nokê Belê tekîd pêxember dibêje silat Xwedê ser min bêt rubbe saîmin leyse hezzu min sawmi illa el-cu'u wel-ataş. Yani çi bûna wî bes birsî û tênî. Bere yan fermûda diya pêxember silat Xwedê ser bin wextekê ku nav sahabê xwe de rûniştî bî gotê hing zanin etedrûne menîl muflis hing zanin kî ye muflis. Sahaba gotê Resulullah gotê men la meta'a lehu. Ha? Behsê tiştê dinyayê Ha got ew kesî men la dirheme lehu wela meta. Heçî pare nebin û tişt nebît me were ev muflis e. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem got innel muflise min ummetî muflisê ummeta min kî ye ye'tî yewmel qiyame roja qiyametê dêt bî salatin we siyamin we zekatin. Nivêjê dikirî rojê digirî girtî zikatî şiya day we bes gel nivêjê alema qutay. Gel rojiyê xeybeta kirî, gel rojiyê durêt kirî, fesada kirî, malê heramê xwarî. Bêna xwe fire nekiriye. A an gel zikatê ya kiriye minet, sehkê malê veyê xwarî, an xedra li vey kirî, an xwîna ew hinê rêtî. Pêxember silav xwe ser min bêjîtin, dê va xir û xir vekene ve. Ev kabraya teb'an weya resîdeke heye nivêja rojiya zikatê, emelê salih. Bes rexekê dîşê deyndar e. Dê înin xêrêt wî, başiyêt wî, ha? Rasîdê wî yê başiya gel deynê tu dê lêk deneve. Uca êk dê dibêjtê malê min ê xwarê. Dibêjtê ka bînin dek nivêjê tu denewî. Êkê dibêjtê wala ez yê qutay. Êkê dike dê dibêjîtin wala rojek li roja xeybeta min a kirî an fesadî an şehadet zûr ser min ya dayî. Ha an êkê dibêjîtin walahî malê min yê birî an xedra min kirî ez ê qutay. Ma hakaza her yek rengekê dê hêt pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjîtin ev deyndar e wekî got ev xudanê deyna wextê têne nik bi deyndarey dê xêrê vey deneva deyndara. Bêjîtin eger xêrê tu xilas bîn û têra wan nekir. Mesela xêrê tu xilas bîn yekê digot wala ey şîmayî min jî deynê nikey. Di çilê ker dê gunehê tu bêjin bira wala xêr nemane bes bîn hende gunehê te dê li te wergirîn. Wê rojê jî teb'en însan ber dayê bavê xwe direvîtin ku êk teleba xêrekê lê neket. Waniye? Pa keyfe Xwedê Teala û mehşerê û melaîketa bînî tu hazir ket û şahida û bêjin te xweş û nexweş di nivêjê te, çakiyê te, rojiya te, ewa te girtî te xwe birsî kirî 12 saeta 13 saeta ew rojî bû te niye bû filan kes ye çimkî te xeybeta ya kirî çimkî te ha te nemamiyê gel ya kirî çimkî te buhtanî çimkî te su'u zanna pê de birî. Yanî lêre de berhindê pêtiviya rastî em hişyar bîn do nekevînet va xeletiya de û do nebîne li miflis roja qiyametê. Çunke ew miflisê heqîqî her ew e kî dibêjin ev hin wêrê xwe mandî biketin, îbadeta biketin, piştî li wêrê ji bihêtin dest betol bimîn teve. Yanî fe'len ev e miflisekî heqîqî ye. Ekîd. Seyda bîra min efû kak Yehya bîra min li ew dî nave Seyda Behzadî ku behsê rojiyê û ewê kirî û mesela birsê û tênî û ewê. Îmam Ebû Hamid el Xezalî can behs kir rehmeta Xwedê lê biştê rojî de beş ke ser sê beşa biştê êk rojîgirtina am êk rojîgirtina xas ya taybet êkî jî biştê rojîgirtina taybet a taybet yanî taybet belê Vica biştê rojîgirtina am ew e ku mesela mirov xwe birsî biketin xwe tênî biketin û mirov xwe şehwetê parêzîtin wextê yê bi rojî şehweta helal. Û eve bijîn ya am e. Ya dî ket biştê ku mirov guhê xwe, çavê xwe, zimanê xwe, destê xwe, pêt xwe, yanî cewarihêt xwe, endomê hemî endomên leşê xwe parêzîtin, ragirîtin el gunehê û ewê hata dîmayê. Eve biştê ya taybet e. Rojîgirtina taybet a taybet biştê rojîgirtina dilî ye. Çun gelek caran de tiştê di nav dilê mirovî de hey, îhtîmal hizreke xelet bête ser yan mirov zaneke xirab êkî de betin yan mirov neviyan, hesed, ev ek bijin emradê dilî ve girêdayî piştî rojî girtina wê rê yeş. Çunkî ya dilî ya aşkiranî ye ya dilê mirovî de. Piştî ca mirov ha ev ek bijin tîva dilî rojî bît. Yanî dil zanî din bû çi rojî bît. Yanî ev e çil me diketin wel me diket ku mirov pê de çûneveka giştî hemî exlaqî û silûkiyatê xwe de biketin. Bu hindê do bijîn bibite însanekê Yani serkeftî. avo destpêkê te behs kirî gelek nimûne ku çûn bû teqrîben çûn bîjnê ev efûl îman e ev roja Belê. Yani eke çi pê çi nebî tingî divêtin wê biketin. Seyda ev xwe derbarê rewiştê Remezanê de gelek car meselen dibînî me rewiştê con gelekê te heye. Dê nimûnê con yê başiyê xirab bînî. Bes exlebiya mala dê çi ye tê de tiştekî hey Yani gelek divêtin mixobnî ve bes her yo hey jî îsrafa ku zêde tête kirin. Belê. Û taybetî di Remezanê de. Yani tiştekî nik min ez xwe dibêjim cerîme yani misilman bî û tu Remezanê bigirî ma ne yek ji meremê di Remezanê seyda em merem û îsrafê bigihîn û bîro me xelkê hejar bê te ve feqîr û destkurt û belengaz. Belê tekîd rastî kemseh keyînî heta pênasa îsrafê yani tu dê Hindek hudûda bazînî, tecawuz e. Wate encam da stemkarî ye. Yanî tu yê stemkariyê li vê nîmetê dikey. Ev nîmeta Xwedê daye te, tu yê zêde kar tînî an zêde yê mezixî. Çawa êk Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem behsê avê dike, dibê te tu ser behrê bî, ser rîbarekê avê bi destnêja xwe bişûyî bê te îsrafê nekin. Û îca bi taybetî di Remezanê de wekî te kerem kirî, Kobirake holxweş e, dewlemend e, bêjtin xwe ez ê xwe birsî dikem nîvro lê çwa derê bo dil nîvro wê mesrefa nîvro min dikir dê xirê înin ha sifro mexreb de hazir kem. Ê tebîîye bila tiştê helal durist e bes nebîte îsraf zêde nebît yanî La Pêxember sallallahu aleyhi ve ser bin bêjtin ew kes ne li min e ha an ne ehlê îmanê ye ew ê ku yê têr û cîranê wê birsî. Û ca pa keyfeke îsrafê ji bike du guneh dikenê. Yanî êk îsrafa di nîmetê de kirî ya dî jî çavê xwe nekiriye cîranê xwe bû nimûne. Û ca lêre di rastî tu em zulmê li xwe nekin, zulmê li nefsê xwe nefsê xwe nekin, zulmê stemkariyê li van nîmeta nekin ew ê Xwedê Teala daye me di heyva Remezanê de. Û ca lêre Tebîî em mihtacî çi ne? Mihtacî hindê ne wextê em rojî dibîn raman û armanca vê rojiyê daniye pêş çavê xwe. Ku yek li armanca ku me behsê rewştê xirab kir tîva nekeyn bes bil muqabil rewştê baş nik me peyda bin yek li wa sexiyatî ye. Sexiyatî yek li rewştê here berz e. Yanî sexayê merdîniyê rojî nik mirovî peyda diketin. Ev merdînî heke tu yê merd bî tu îsrafê nakeyî. Bes Xwedê neket eke mirovê rezîl bî di tişta xir veket û îhtîmala neşêt bixûtî jî ha. Bes bi xweşiyê di xir vekirî exîrî jî dê nîvekê rêjin dovêne tanekê dovêne xwînê mixabin. Îca lêre de ev rewişt tê ev ê em bêjîn ê erînî pêtivî em va nik xwe peyda keyn beramberê rewiştê di xirab beramberê îsrafê em sexî bîn. Beramber rezîlî em sexî bîn, merd bîn, xêr û xêrata bikeyn. Îcar rastî Remezan medresa van rewişta ye ku wel me diket ku em ka hizra xwe bikeyn. Ka bi çi şikil dê çîne biheştê. Çimkî xeyrun nasî enfe'uhum an xeyrun nasî men nefe'en nas ke pêxember dibêje silavat xwe ser bin her du rîwata. Enfe'uhum ew ê pitir başiya bigehîn te alemê. Wate rojî lazim al me biket em xêrdar bîn. Xêrê xwe zêde keyn, başiyê xwe zêde keyn. Yanî rewiştê baş niko peyda keyn, dilê alemê xweş keyn. Yanî te çi pê çênebît, silav ke alemê, silav ke cîranê xwe. Nebêjî wela me ew silav nake te min ey silav nakemê. Heta hedîsekê de hatiye Pêxember silat xwe ser bêjîtin wextê biheştê çi ne biheştê bêjîtin dê çi nekê ku du kotû bû hatiye biheştê. Te were çi emel te kiriye bijil ferza û evê esasî. Ê ki li wa dibêjîtin min çi nekiriye bes min çi pare tişt nebîn deme alemê bes min ez ê rêxweş bîm min silav dikire alemê. Îden ev e xaleka erîniye pê dive silavê niko peyda keyn. Êkê dî gotî min dikanek hebî min tişt firote alemê Min êkê min zanîbû hêtîman feqîr e, min piçek erzantir didayê. Se'ra sabit e, bes min pitir misaada wî dikir. Kuntu an êkê dîke dibêjte min deyn dane fi alemê. Kuntu unzur el mu'sir. Yê barê wî yê giran e, min bêhna xwe lê firet kir. Min nedigot îllah dê deynê min ev rûyînî. Em lêre hişyar bîn. Yani deyn waya deyn e, bes tiviya bêhna miroviya fire bîtin, gel deyndarê xwe ege pê çênebî, xwestan yê destkurt bî û na muteemid bî, mirov bêhna xwe gel fire ket. Ji rastî qutabxane ye bo van rewşta ku mirov hinek xwe peyda ke. Heta Malik ibn Dînar behsê wê dikin, wextê sîreta mirovê tabiî û zahid de hatiye dibêjîtin wextê li Bexda, bêjî çawa miroveke zalim û sitemkar bî, çawa tewbe kir, Bêjîtin êkê zengîn deynek dabûye feqîrekê. Berçê lê girt gote bîne nû kedê deynê min înye ve. Ewî jî gote bi Xwedê bes xwe li min bigire heta sibe biçikin birsîne çi xwarin niye mal. Gotê da ku da lê det Malik ibn Dînar geştê we nekir zilmê lê biket. Îna ew feqîrê wextê bela wî lê vekirî bela wî zengînî wî zalimî feqîrê vekirî dua bû kirin. Me'lem ew jî yê nivêjneker bî, rojînegirt bî, miroveke zalim bî. Bes xîreta wê qebîl nekir ê xedrê lê dî biket. Îna dua bû kirin. Dijtin sê duayê mezin bû kirin. Êk li wa gotê înşallah gotê Xwedê Teala te bike te îmam li mizgefta Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Baş miroveke zalim nivêjneker li Iraqê kêrê dê çi dibîte îmamî ji hal Medînê û li mizgefta Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem bin. Bes Xwedê Teala duayê feqîrî qebîl kir. Felen roj hat roj çû bi xwe tewbe kir. Muhîm qisayiya dirêj e û dibîte îmam li mizgefta Pêxemberê sallallahu aleyhi ve sellem. Ji rastî ev gelek muhîm e em van rewştê berz nik xwe peyda kin di Remezanê de. Seyda berî em vî tewerê biçîne tewerê dîv de yek ji wan rewşên dîkê di here kirêt nav komelgeh û civakî de hey nivisne meselen nivisne ku zêde hey di nav xelkî de meselen dibînî projeyê exlebî wan dinivistîne. Yanî wan were bes heqen têrbûn yanî xwe birsîkirin û tênîbûn e ne tiştekî dîke. Seydo ji ber demî em çîne tewerê xwe dîr de em bêjin erê rojê çi girîngiya xwe heye em vê pirsê de bikin rojê çi girîngiya xwe heye eger rewişt di gel de nebîtin. Belê teban em bêjin rewişt pîver e bo baweriya mirovî. Yanî eger êk te dît rewiştekê berzî nik û ferzê xwe cê biket Cibecî biket diyar e îmaneke berz ya li nikveyê heye. Xwedê Tealayê keyf pê hatî bû. Çimkî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjîtin ekmelul mu'minîne îmanen ehsenuhum xuluqen. Yanî pitir hemiya îmana wî ya kamil kî ye? Ew ê rewiştê wî li hemiya berztir. Ev geleka muhîm e. Îden lêre geleka fere em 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 bên vê va rewiştê bi xwe bikeyne pîvert Remezanê de aye erê baweriya min bayê çendê ye? Rewiştê berz nik min hene an ne? Eger ez xwe gelek wastînim, weye çi bêşûl naçê, tu çend xwe biwastînî û nivêje û rojya, belam bil muqabil pêtivî ev rewişteş hawterî bîtin gel taetê mirovî. Çimkî îslam êk menzûme ye. Ha? Yani îslam kullun la yetecezza em dêjin hemiye parçe nabît. Bêje ez dê girtiye canibê peristinê ez dê fûl bim. Ha gelekî bi teqwa bim canibê îbadata canibê rewişta ji dil xwarê bim ev nagete yek. Bo çimkî xwe xwe inne salate tenha anil fahşai wel munkar. Nivêj wate ket ku guneh nekey. Ha as-sawmu cunne as-sawmu cunne. Niye? Niye? Behsê hecê diket pêxember sallallahu aleyhi ser bin. Men hecce welem yerfith welem ha Yexsib ya to dîmoyê manoya hef îbadeta nivêj, zikat, rojî eva xir Xwedê Teala girî da rewişte va. Berindê Pêxember silat xwe ser bin yê gotî ev rewişte pîverin bû baweriya mirovî. Û baweriya mirovî ji eve ye sehkê ya girê da bi çi ve ev baweriye eger ya ya bi hêz bî di misteqbelê te diyar ket. Di paya te diyar ket bi heştê da. Ku tu dêl çi biheştê an ne? An dêl kî tebeqa biheştê bî? Manê biheşt. Heft tebeqe. Tebeqa li hemiya bilindtir e, hemiya xweştir e, behişta Fêrdewsê ye. Berinde Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem got eger engo daxwaza Xwedê kir engo bete beheştê daxwaza Fêrdewsê bikin. Çimkî ya li nîva beheştê û bilindtirîn cî ye. Îden ev e gelekî muhîm e. Heta lêre me nimûneka hey ku yek li nuqteyê here giring însanê sîng safî bît. Yanî xeş û hiqd û beramber kesî dilê wî da nebît. Ev e gelekî muhîm e. Îhtîmal e mirov çi negirît. Ev e pare pê nevê teb'en. Bes îman pê divêt. Cîhat pê divêt. Cîhat pê divêt heta dilê te yê safî bît gel vê alemê. Lêre de berhindê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem got ewil cemaeta çî te biheştê kî ne ew in ew ê sîng safî el îmandara. Bêjte la îxtîlafe beynehum we la tebaxud. Xîlaf û nevyan û sakê mabeyna we de ne qulubuhum ala qelbi raculin wahid. Rawahul Buxarî. Dilê te dibêjî va gelek mirov in bes dilê te dibêjî êk dil e. Dilê êk mirov ye bû. Çunkî safî ne gelê ku do. Heta Abdullah bin Emro wextê ku dibêjtin sê cara Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem carekê şahidî da her sê cara yê cawaz cê cawaz bîn wextê cawaz bîn bû gotê kabirek dê te jor ehlê biheştê ye. Abdullah bin Emro dibêjtin ez çûm Min xwe gihanda mala vey min ê gotî ez bavê xwe lê keftî nefsê şexs bî ez bavê xwe lê keftî got gotin got bes dibizim ku çi diket sê şev û sê roj ez nik bîm gotin min nedî tiştekê zêhetir li me biket ha bes bêjîtin wextê roja sê ku ez hêm gotê min got bira rastî Min bi hindê bî hal mesele ve ne min bi hindê bî do bizanim ka ka tu çi dikey. Îna gotî wela her eva te dîtî. Gotî gotî bes payek çi tê hey gotî dilê min çi tê daniye beramberî hîç kesekê. Dilê min e safiye. Gotî wela ehsud ehsud ha gotî wela ehsedu eheden ala xeyrîn a'tahu Allah iya. Got ez hesîdiyê bi kesî ji dana bem Xwedê Teala xêre gel êkî kirbît nîmete gel kirbît ez bibînê Ya Rabî te bû neda min ya Rabî bû hiç nemînît. Yani hesîdiyê pê dana bem kesî. Dilê safî û hesîdiyê nebet. Îden ev rewiştin. Ev ne mirov dibene bi heştê. Pêxemberî şahidî bû da. Û ewil zimre me got ewil cemaet çine bi heştê ev ne. Îden geleka giring e rastî em vê pey dakên xwe belê. Dest xweş Seydo lo her ser tekmîle bijîn ser axiftinê te ek dibijin ev rewiştê tenê heger wel mirovî neken mesela yanî ev îbadatê tenê ku te amaje pê day. Mirov pêdoçûna vekî di rewiştê di xwe de biketin û rewiştê di xwe rast vekete veker hindek rewiştê di nebaş def mirovî bin. Mirov tiviya li îmana xwe bitirsît. Fe'len rojiye, nivêje, ev îbadet tenê hec û umre ne. Yanî her çakiye û her îbadetek hebît heker we li mirovî nekir mirov berev başiyê ve biçît. Mirov baştir bibît seredariya xwe de, reftarê di xwe de. Ev e diyar e xelel gelekî teyn. Wî wan îbadet de yan ku mirov dirustayî têne geştiye yan îxlas mirovî dibêjin derzê dikevtîne di îxlasa mirovî de ku mirov bi Xwedê Teala bi dirustayî van îbadet henî cibece naket çunkî wekî me dest pê kir ji amaje pê dayî rewişt yanî hemî wekî dibêjin kesayetiya mirovî û mendûmeya di nav kesayetiya mirovî bi şeweyekî giştî de îcar mirov tîva van rewiştê tenê rastî bû me hemiya yanî em tîva berdewam refresha bikeyn update bikeyn Ser kesayetiya xwe, exlaqê xwe, rewiştê xwe do berev boştî ve biçîn baropitir yanî her mirov berev boştî û rewişt conî ve biçîn. Belê. Belê. Xwe yanî eger seydo serî em tewerê pêncî behs kin ku hindek nimûne ji jiyana pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem ser Remezanê yanî gelek cûre tê gotin mesela pêxemberî sere deriyek ku taybet û digel Remezanê kirî eger nimûnek te ku me behs kiribû me ku dê bernameyê xwe. Belê. Taban pêxemberî me sallallahu aleyhi ve ser bin qudwe ye. Leqed kane lekum fî Rasûlillâhi uswetun hesenetun limen kane yercullâhe vel yevmel âxir. Îcar rastî wextê em hindek nimûna tînin ser jiyana Pêxemberî silat li ser bin yan kesekî Pêxemberî hindek tişt ders nîşê da bin geleka giring e. Bêjtin zalamek carek li cara hatenek Pêxemberî silat li ser bin kabrê zengîn bî gotî ya Resûlullah gotî min du xadimê te yî yan du xulamê te yî nav malê. Gotî bes gelek ca diro gel min dikin. Gotin dê ci xiyanetê ji dikin yanî meselen dê bo nimûne 5000 deme vê dê çî diboyê çaro kirî hezara dê bi xwe bet. Wan diro dike gotî ca ez wat qutim. Gotî ez têra lê dem. Îne gotî Resulullah silavat xwe ser bin. Gotî halê min dê digel va çi bît qiyametê. Gotî wala halê te va gotî qiyametê dê înin diroyê wa û xiyaneta wa ku boyê çendê ye û qutana te digel wî boyê çendê ye. Gotî heke diro xiyanetê tu wan zûrtir bin Dê heqê te dikevîte ser wa. Bes got heke lêdana te zêhetir bît got heqê wa dikevîte te. Îna bêjîtin ev mirove yê bi teqwa bî dilnazik bî girî. Gotî Resulullah gotî wala peqemê min hindek cara zêde quta bin. Yani ez nizanim. Xwedê zan ka çi divane. Îna pêxemberî salat xwe ser bin ev ayete bixwand gotî we nada'ul mawazîn el qista li yewmil qiyame fela tuzlemu nefsun şey'en ve in kane mithqale hebbetin min xerdelin eteyna biha ve kefa bina hasibin. Gotî ma tu nizanî Xwedê Teala dibêje di roja qiyametê hesabê mîzanê danîn. Mithqale hebbe xerdel ne bi başî ne bi xirabî îlla di li wêrê xirve bin. Femen ye'mel mithqala zerretin xeyran yera we men ye'mel mithqala zerretin şerran yera. Îna hingî dijîtin we kefa bîna hasibîn Xwedê Teala gotî em di hesaba va tiştane xirakin va mirova. Îna bêjit evê gotî ya Resulullah gotî tu şahid be gotî min ev her du ebde aza kirin. Gota tîşû sebebê gunehêt wa dayî tîşû hindek gunehêt dî nebim. Îcar rastî eve êkin nimûna. Îhtimala me Nimûne zor in Seydo. Nimûne zor in belê. Belê. Eger ez kurtî nimûne ku dî behs kem pêxemberê me sallallahu aleyhi ve ser bin berî bîte pêxember bête hinortin yê navdar bî es-sadiqul emîn. Yani yê rastgo û yê emanet parêz. Kem seh keyn yaxtê bîya pêxember û hatiye hinortin sallallahu aleyhi ve ser bin. Wextê koç kirî bû Medînê Îmamê Elî li cihê xwe dana ku taze bijîn destpêka gencayetiya wî bî. Yê gelekê bi emir nebî. Bi hindê du emanetê di wan Qureyşiya vêt ku zulm û zordarî û bisilman û pêxemberî bi xwe dikirê silavê Xwedê ser bin û pîlan bû gêray da li nav biben bes beramber bi sehkê yanî emanetê to do zivrîn te ve. Îmamê Elî dana cî xwe yanî subhanallah eve exlaqekî gelekî gelekî bilind e. Guhdarê têja vê çend em de hîne dûmûyîka xeleka xwe ev rûke. Di vêrê de ez dibêjim eger Remezan qutabxane bîtin, di vê qutabxanê de bila em êk nebînin ji hezara, belku bila em yê êkî bînin ji hezara, bila em baştirîn kes bînin di vê Remezanê de. Evê Remezanê em bi xwe bikene qutabxane ku bi taybetî bi rawişt de em rawiştê xwe berev baştirînê beyn û bikeyne ehsenul exlaq. Vê çendê em dihîne dûmûyîka xeleka xwe bi hêviyê Hewa me fojê dît bîtin heta em û hîn di xeleka ku dîtir de digihîne êk bimînin jêr çavdêriya Xwedayê mezin û dilovan.